sandıkta indireceği tokat. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê partiyên siyasî xebatên xwe yên ji bo hilbijartinên heftê Xizîranê didomînin. Ji bilî her çar partiyên sereke AKP, CHP, MHP û HDP partiyên din jî gorî derfetên xwe mîtîngan lar dixin. Yek ji van partiyan jî Partiya Watan ku vê partiyê biryar daye li seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê mîtîngan bike. Partiya Watan yek ji partiyên Kemalîst e û xwe weke şopînera rêbaza Mustafa Kemal Atatürk dibîne. Şimdi dört partiye baktığımız zaman Partiya me dê bendê derbas ke û bibe desthilat. Partiya me dêl Tirkiye rêbaza Atatürk bimeşîne. AKP û CHP neyarê Atatürk'ün. Em ê herîkêm ji sedî bîst dengan werbigirin. Bo Tirkiyeyeke serbixwe, bo welatekî azad, Partiya Wetanê lazim e. dar olur, sonra ben gelip kullanırım diyor. Serokê Partiya Watan Doğu Perinçek ji aliyê raya giştiya Kurdan ve nêzîkî ve tê naskirin. Doğu Perinçek sala 1991 du caran li Sûriyê li kampa Bekayê seredana rêberê PKK Abdullah Öcalan kiribû. Perinçek û alîgirên partiya wî niha jî dibêjin heke mafê ziman bidin Kurdan dê Tirkiye parça parça bibe. İlkesine ve kalesidir. Hinek behsa Kurdiyê dikin. Kurdî çend zarafayan pêk tê. Kes nikare li Tirkiye ji bilî Tirkî zimanekî din bike zimanê fermî. Proseya çareseriyê projeya îxanetê ye. Çareserî çi ye? Çareserî ev e ku ala spîl Qendîlê bê danîn. Artêş bila bikeve Qendîlê û koka wan biqelîne. Sakine cansız, baş kaldıranlardan biriydi. Partiya Doğu Perinçek heta niha bi navê Partiya Kargeran xebatên xwe dimeşand, partiyê beriya hilbijartinên heftê Xizîranê navê xwe guhertibû kiribû Partiya Watan. Ji bilî her çar partiyên mezin yên ku de her gav navê wan di çapemeniyê de derbas dibe AKP, CHP, MHP û HDP, li Tirkiye çend partiyên biçûk jî hene ku ev jî amadekariya xwe ji bo hilbijartinên heftê Xizîranê dikin. Yek ji van partiyan jî Partiya Watan e ku yekemîn mîtîng li paytextê Tirkiye Enqerê ji aliyê vê partiyê ve hate kirin. Şevket Erkî, Rûdaw, Enqere.